Yek ji girîngترین bandorên şoreşa Sûrî cudahî dramanan de çêbûn di navbera alîgir û rikbirji rejîmê re. Ev cudahî bi şêweyekî balkêş di civaka pêkhateya Siryanî de li herêma cezîrê diyar bû ku beşek ji wan ji rejîma Beşar el-Esed re alîgir man û beşêdin weke piraniya herêma cezîrê tevlî şoreşê bû. Piştî ragihandina rêveberiya Xweser ji hêla peyedê ve beşek ji Siryanan tevlî rêveberiyê bûn. û dest bi avakirina saziyên xwe kirin. Ji wan hêzên ewlekarî yên bi navê Sotoro û ew dibin navê Asayişa Rojava de û girêdayî biryara rêveberiyê ne. Her wiha hêza Encûmena Leşgerî ya Siryanî hate damezrandin û ew di çarçova fermandariya giştî ya yekîneyên parastina gelî YPG de kar dikirin û aniha di çarçova hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Li ser asta siyasî jî gelek kesayetiyên Siryan di rêveberiyê de ne û gelek ji wan di saziyên rêveberiyê de berpirsin. Hemberî vî beşî beşekî din ji Siryanan hêzên Sotoro yên girêdayî ewlekariya rejîmê damezrandin. Her wiha gelek ji endamên milîşiyên beravaniya niştîmanî ya girêdayî rejîmê ji pêkhateyên Siryan êngo di çarçova vî beşî de ne. Dimîne beşê sêyemîn êgo ji wan her du beşan dûr bû û hêj li milê şoreşê ye û piraniya vî beşî ji Partiya Asûriya Demokratîk in û hêj karên xwe duwarê civaka sivîl de dikin û neketin warê leşgerî de. Cudahiya ramanan di navbera her sê beşan de di daxuyaniyên wan de diyar e ku Encûmena Cîhanî ya Siryanî piştî ragihandina federaliyê peyedê bi zordestiya Siryanan tawan bar dike. Beramberî wê daxuyaniyên Partiya Yekîtiya Siryanî ya ku tevlî federaliyê bûye dibêjin ku federalî misogiriya mafê milletê Siryan e. Tevî gelek hewldanan bo yekkirina helwesta Siryanan li cezîrê û yek ji wan damezrandina lêvegera Siryanî li Qamişloyê lê hêj her sê beşên vê pêkhateyê ji hev cuda ne. Îmad Kurdo, Orient News.